Duhok û Mosil dûr in ji hembêzkirina kelûpelên hevdu li ser astê bazirganiya giştî. Mîsil bajêrek mezin bî, xelkekê nêzîkî 3 milyon beşer tê de bîn. Ev bazara bazarekê muhîm bî bo Duhokê. Remezana de me gelek care dîtin, tatin seredana Duhokê dikirin, da spêdê ji mal derkevin û da êvarî vegerine ve ku tiştê xwe yê rojana yê navmaliyê ji supermarketê Duhokê, ji bazarê Duhokê dikirîn û diçûn. Dukandarên Duhokê bo kirîna kelûpelên xwe zêdetir rû li welatê Tirkiyeyê û nemana bazirganî û têkeliya digel Neynewa jî zêdetir her xelkê parêzgeha Neynewa zerermendê serekî dibînin. Ew pitir muhtac in bileks yê me meselen dê ji tê ji Îranê hê, dê ji Tirkiyê hê, dê ji dê ji dê dê me ji xaricê, dê ji gel erdayê tin, dê ji Dubeyê, dê ji hemî erdayê. Mesela yê wan ne yê wan qet e. Lê wan rexê Sûriyê bû û rexê Bexda jî girtiye û ma dê kê re bo çi? Ewên li nava Neynewa jiyan kirî û ji ber DAIŞ revî. Ew sereray awerebûna xwe xema kelûpelên Mosil in jî. Çunkî binêrîna wan a taradekê erzaniya bazarî bi kelûpelên Neynewa ve hebû. قبل ما يجي داعش كان اكو تجاره. Berî DAIŞ dest bi ser Mûsil de bigirî, bazirganiyeke baş hebû di navbera Duhok û Mûsil de. Noke ew bazirganî nemaye. Hemî rêkê hatine girtin di navbera Duhok û Mûsil de. Li gorî zanyariya piştî kontrolkirina Girê Spî, rewşa aborî û nemana kelûpela li nava Neynewa de zêdetir têk çûye. Di salên nota de her kelûpelekê li nava bazarê Duhokê tate firotin, zêdetir ew bû yê ku parêzgeha Neynewa digeşt. Lê ji niha de piştî çekdarên DAIŞ jî bi ser wî bajêrkî de girtî ku bi çi renga bazirganî navbera Duhok û Mosil de nemaye û bi nêrîna bazirgana jî zerermendê êkê parêzgeha Neynewa ye nemana vî bazarî de. Karwan Elî Rûdaw, Duhok.